Mijara germ îro li ku derê ye? Bêguman li Mosko ye. Cîgirên wezîrên derve yên Tirkiye, Sûriye, Rûsya û Îranê cara yekemîn e li Mosko bi hev re dicivin. Cara yekemîn e. Piştî 12 salan ca wê şandên Tirkiye û Sûriye ne wê yanî civiyan, rûbirû civiyan di asteke wiha de ew civîn cara yekemîn e piştî 12 salan pêk tê. Ev civîna amadekariya hevdîtina wezîrên derve yên wan welatan e. Serokê Şanda Sûrî Eymen Sûsan got ji bo ku ew û Tirkiye li hev werin, divê Tirkiye hemû hêzên xwe ji Sûriyê bikişîne. Ev mercê wan yê sereke ye. Lê heta niha Tirkiye tu bersiveke erênî nedaye Sûrî. Rûsya jî bi her awahî hewl dide ku careke din navbera Şamê û Enqerê baş bibe. Kî agadarî wê civînê ye? Berpirsê ofîsa me li Rûsya Kambiz Şeddadî ew ji her kesî baştir zane. Di wan civînan de, di civîna îro de çi bû, çi nebû, Kamiz ji Mosko li gel min e. Kamiz çi ji civînê derket, atmosfereke çawa bû? Belê Dilbixwîn êvar baş. Diyar e şansa Moskvayê vê carê nayê û navbeynkariya Moskvayê bi tu awayî ser nakeve. Ev civînê ku hêj meha Adarê bihata lidarxistin paşê hat li paş xistin û îro heta duho dest pê kiriye û îro jî berdewam bû, mirov dikare bêje bê encam bi dawî bû. Wezaretê Karê Dervayê Rûsyê daxuyaniyeke pir piçûk belav kiriye li ser vê hevdîtinê ku piştî hevdîtina çar alî ya cîgirê wezîrên Sûriye, Îran, Tirkiye û Rûsyeyê li hat lihevkirin ku ji bo amadekirina hevdîtina wezîrên karên derva kar bikin. Daxuyaniya qase ev yek ji xwe diyar dike civîn bi çi cureyê encam daye. Lê ev jêderên ku me agahî wergirtin di ev sê rojan du rojan de Bi rastî danûstanên pir giran hatine meşandin. Ji xwe du şandan Sûriye bi Îranê re, paşê bi Îran bi Tirkiyê re, paşê Rûsya bi hemû her sê aliyan ve. Yanî hevdîtina wan doh saet 20 û 30 deqe yanî êvarê 20 û 30 deqe bi dawî bû ku îro jî berdewam bû dîsa heta yanî heta saet du çara jî heta çarê êvarê jî hevdîtina wan berdewam bû lê dawî dawî daxuyanî hat belavkirin ji xwe te jî xwend ku daxuyanî ev sê aliyên cuda tu daxuyanî nedaye tenê cîgirê wezîrê derveyê Sûriyeyê Eyman Sûsan daxuyanî da ku ji xwe daxwaza wan ê sereke bû. Tu guman yanî ku tu diyarde nîne ku Tirkiye amade ye mercên me pêk bîne ji xwe mercên me jî diyar e pêwîst e tevayî hêzên Tirkiyeyê hemû hêzên biyanî ji axê Sûriyeyê derbikeve, piştgiriya terorîstan gerê nayê dayîn û destwerdana karûbarên navxweyî ya Sûriyeyê bê rewestandin piştî hingê îhtimala asayîbûna pêwendiyên me çêbibe. Yanî bi vê cureyê hemû şandan vegeriyan welatên xwe lê wekê Wezaretê Karê Derve yê Rûsyayê belav kir ev hewldanên wan amadekirina hevdîtinên di asta wezîran de wê berdewam bibe belam heta kengê ev amadekarî bidome ev jî ji xwe diyar e ji ber ku hem Moskow hem Tirkiye hewl didin ku ta hilbijartinan li Sûriyeyê asayîbûna navbeyna Şam û Enqere pêşketinekê bibe ji xwe Putin sozeke wisa daye li gor daxwaze Erdogan belam diyar e bi tu awayî ev pêngav pêş de naçe dil bixwin. Vê gavê mirov dikare bêje ev germayê ku tu behsê kir çend roja êdî cihê xwe bi sarbûnê ve dihêle û em li benda rojên hîn pêştir in. Germ kamîz yanî germ dest pê kir weke hewaya li cem te hewaya Mosko sar bi dawî bû ev civîne. Ji xwe pêwendiyên di navbera Enqere û Şamê de her. Her berê de sar bûne yanî. Serdana ji serdana Beşar Esad diyar bûbû. Belê belê diyar bûbû. Gelekî spas. Kamiz Şeddadî ji Moskow li gel min bû.